Rojbaşevelno îro derza me li ser atmosfera gerserîka erdê ye. Berfirehîya atmosferê zêdeyî 500 kilometre ye. Lê 5 kilometre newirî 5 kilometreyê helî giring in. Tundrevê 5 kilometreyê de di vê atmosferê de bi piranî gaza azotê û oksijen heye. Ji sedî 78 ji gaza azotê çêbûye û ji sedî 21 jî ji oksijenê çêbûye. Oksijen. Ev jî azot. û ji sedî yekî atmosferê jî bi taybetî ji hilma avê, dioksîda karbonê û kêmasî jî ji tebeqeya ozonê çêbûye. Tebeqeya ozonê ji bo parastina jiyanê pir giring e û bêyî vê tebeqeyê jiyan li ser gerserîka erdê nemimkün bû. Ji ber ku tîrên UV êgoşrojên tên ultraviyole ji ber tebeqeya ozonê de tên filtre kirin. Hebûna atmosferê ji bo parastina germahiya li ser erdê jî, li ser gerserkê jî pir giring e. Germahiya bi navînî li derdora 15 derece ye. Li ser gerserkê germahiya navînî li derdora 15 derece ye. Germahiya helî zêde jî li derdora 58 derece ye û ev germahî bi taybetî li derdora ekvatorê û çolan in. Germahiya helî kêm jî di bin sıfrê de li derdora 9 derece ye. Ev 9 derece bi taybetî li derdora her du cemserên gerserkê merî dikar bibînin. Bi taybetî ji heft tebeqa çêbûye. Ev tebeqeyên atmosferê bi rêzê troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer, egzosfer, ionosfer û manyetosferin. Hebûna germahiyê li ser gerserkê û pesto her du pevdûr dikin ku avaşele li ser gerserkê hebin. û avaşele dîsa ji bo jiyanê, ji bo şer du mercên jiyanê pêwîst e û giring e, bêyî avaşele jiyan li ser erdê nemimkün bû. Dendikê erdê bi taybetî ji hesin û nîkel çêbûye. Hesin û nîkel tundrê dendikê erdê di hingî germin pawakê şile ye û tim li derdora xwe dizîvire. Dîsa hebûna hesin û nîkel hevdûr dikin ku li derdora dinyayê gerserkê tebeqeyek manyetîk hebe û dîsa ev tebeqeya manyetîk ji bo parastina jiyanê, ji bo hebûna jiyanê giring û pêwîst e. Tiştên girîng ê di vê derserê ku divê em fêm bikin ev in ku atmosfera gerserkê zêdeyî 500 kilometre ye, lê 5 kilometreyên ewîrî helî giring in û atmosfer bi taybetî ji gaza azotê û ji gaza oksijenê çêbûye û ji sedî 21 ve oksijen û ev oksijen miqdara oksijenê di pergala rojê de a helî zêde li ser gerserîka erdê ye û germahiya erdê a navînî li derdora 15 derece ye, dîsa ji bo jiyanê pêwîst e û germahî û pesto her du pevdûr dikin ku avaşele li ser gerserîka me erdê hebe û dîsa hebûna avaşele ji bo jiyanê pêwîst e. Heta dersik din bimînin xweşiyê de.